Partiya Komünîst ya Sûriyayê ya ku alîgira rejîma Esedê li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê mangirtinek şermizarkirinê li dijî derbasbûna hêzên Emerîkî ji bo parêzgeha Hesekê li dar xist. Piştî derbasbûna 105 leşkerên Emerîkî ji bo bajarê Rmêlanê yê Rojavayê Kurdistanê û tevî ku Partiya PYD dibêje ew Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe û rê nade tevgera siyasî ya Kurdî gokarê xwe li Rojavayê Kurdistanê bike lê rejîma Esed û alîgirên wê bi serbestî karê xwe berdewam dikin û li pêş çavên PYD mangirtin û xwepêşandanan li dar dixin ku doh jî Partiya Komünîst ya Sûriyayê mangirtinek li Hesekê li dar xist û alayên rejîmê bilind kirin. Di wê mangirtinê de kesên beşdar derbasbûna hêzên Emerîkî ji bo Sûriyayê binpêkirina serweriya Sûriyayê binav kirin. Her di vê derbarê de çend dezgehên civakî û gelerî yên bi ser rejîma Esed ve beriya du rojan li heman bajarî sekneke şermizarkirinê ji bo heman sedemê li dar xist. Di wê seknê de kesên beşdar alayên Sûriyayê û Partiya Elbehs bilind kirin, her wiha sloganên şermizarkirina destêwerdana neyasayî ya ji aliyê hêzên Emerîkî di xaka Hesekê de bilind kirin û tekez kirin ku ev leşker wekî gropên din yên terorîstin û divê em şerrê wan bikin û ji xaka Sûriyayê em wan derxînin. Di wê seknê de parêzgarê Hesekê Mihemed Zeal Elî jî beşdar bibû û gotinek pêşkêş kir û tê de got ku hebûna vê hêzê li Sûriyayê yek ji planên ku li ser milletê Sûriyayê tê kirin. Hêjaya gotinê ye ku bi fermana Serokê Amerîkayê Barack Obama beriya çend rojan 105 leşkerên Emerîkî ji hêzên taybet yên Amerîkayê hatin bajarê Rmêlanê yê Rojavayê Kurdistanê ku beriya niha jî 5 leşkerên Emerîkî hatibûn şandin ji bo Sûriyayê ku bi vê yekê hejmara giştî ya hêzên Emerîkî li Sûriyayê geheşt 200 leşkerî.